Tirkiye berdewam gefa karekî çekdarî di herêmên jêrdestê Rêveberiya Xweser de li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike û di gel nêzîkbûna zivistanê metirsiya herî mezin helbet karîgeriya wê ya karekî çekdarî bi vî rengî li ser jiyana xelkê wê herêmê ye. Zana Omer peyamêrê Dengê Amerîka li Qamişlo rastexwe bi me re ye ji bo ku ew peyamên dawî bi ji me re bêje. Zana dem baş çi tiştê nû heye? Zana dengê min tê? De heta yanî ji roja duşemê heta roja înê bi topa bi topxanê artêşa Tirkiyeyê devera Zerganê û bakurê Til Temirê berên belê deng tê. Belê dengê te tê niha sivîdar im baş be car car tê birîn lê fermo. Bi mixabinî ve diyar e peywendiya me digel peyamnêrê me Zana Omer li Qamişlo tê birîn helbet wî dixwest ji me re peyamên dawî behs bike li ser ew gefên ku Tirkiya dike ji bo karekî çekdarî di herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ku wê karîgeriya wê gelkê xirab e Li ser jiyana xelkê sivîdar em bikarin careke dî peywendiya bi Zana re vegerîn. Zana ez sivîdar im vê carê peywendî baş be fermo yanî tiştê dawî çi ye li ser wan gefên Tirkiye di herêmê de? Belê, ji xwe ji roja duşemê heta de dirêjahiya roja îneyê topxana artêşa Tirkiyeyê gundên Zerganê bi giranî hat tobarankirin. Her wiha heta roja înê ew ya tobarankirin. Topbarandin berdewam kir lê di encama weya de ji aliyekî yekî artêşa rejîma Sûriyê ku li wir bi cî dibin hate kuştin û 5 kesên din jî birîndar bûn. Di topbarandina a bajarokê Zerganê bi xwe de jî gelek li aliyê sivîlan ketin mal û milkên wê derê di nava bajarokê Zerganê de topbarandin hatibû çêkirin. Îro gerek dewreyeke eskerî di hevbeş navbera Rûsya û Tirkiyeyê de ya gihişt hejmara 117 ji dema agirbesta Oktoberê ji 2019 de geriya li rojhilatî Kubanê. Belê. Belê em dizanin yanî karekî leşkerî niha ji aliyê Tirkiye ve wê gelkê xirabiya wê hebe li tevaya herêmê Lê li ser mesela ku şerê tîrorê jî ku bi taybetî jî şerê DAIŞ di herêmê de her maye û çalakiyên DAIŞ jî li berî demeke heta radeyekê bitir bûne. Wêna wê wê çi karîgerî heba wêna wê yan yan desthilatdar li wir çi dibêjin li ser mesela şerê wan li dijî DAIŞ'ê? Deng nabîzim tek dê birîn. Ez hêvîdar im deng niha baş be zana nizanim dengê min niha tê? Zana. Diyar e dîsan peywendiya me bi Zana Omer re ji Qamişlo gelkê ne baş e. Em dizanin ku peywendiya înternetê li wir gelkê nexweş e û gelkê alozî hene li demê ku em peywendiyê bi peyamnê re dikin. Zana ez hêvîdar im bi kurtî tişma re bijî eger dengê me vê carê bê. Karîgeriya wan gefan li ser şerê tîrorê di herêmê de bi taybet şerê DAIŞ'ê. Ji xwe di ev gefana di demekê ti ku DAIŞ'ê careke din pir aktîv bûye li bejahiya Dêra Zorê heta bi Reqayê û li aliyekî din jî aktîvbûna başûrî Sûriyeyê li milê Der'ayê jî ew jî girêdana wê bi aktîvbûna DAIŞ'ê di aliyê Badiyê di aliyê Palmîrayê de hene. Ji xwe girêdana wê jî heye ku timî Hêzên Sûriyeya Demokratîk dibêje ku çekdarên DAIŞ'ê di navbera her du qiraxên çem de ji aliyê Badiyê derbasî herêmên Rêveberiya Xweser dibin, herêmên Hesedê dibe û piştîvaniya çekdarên DAIŞ'ê şaneyên DAIŞ'ê dike. Di dema Hesedê ve ya dibêje ku di dema ew gefên Tirkiyeyê de hebin ew mecbûr dimînin hêzên xwe gelek caran tev bigerînin û ku ji wan deverên ê metirsîdar yên bejahiya Dêra Zorê vekişînin û ev ya valabûnekê çêdike ango fişara ewlekarî ser şaneyên DAIŞ'ê kêm dike û DAIŞ'ê sûdê ji vê yekê digire. Belê. Peyamnêrê Dengê Amerîka Zana Omer ji Qamişlo bi me re bû. Gelkê spas.